Rîdanên hatine tomarkirin rojanên cejnê ev sale de ku 69 rîdan hatine tomarkirin, 64 rîdan pîş û pelex bîne, 5 rîdan rîdanên navmaliyê bîne, 11 trombêl hatine sotin di rojanên cejnê de. Her wisa ku ev sale de ji mangayek ta ku evroke rîdanên hatine tomarkirin 954 rîdan bîne pîş û pelex û rîdanên navmaliyê bîne. Ku ji mê parey 3 milyar û 300 milyon dînarê Iraqê bîne ku ev sale de hatine tomarkirin. Rîdanê xendiqînê di nav av û bendavan de ev sale de 13 hewlatî xendiqîne. Leşê wan ji layê tîmên qurbanê berevaniya bajêr hatine derêxistin, hindekî ji wan jî leşê wan ji layê hewlatiyan ve hatiye derêxistin û hatine rewanekirin bo pizîşkî dad. Sê hewlatî giyanê xwe ji dest daye bi sotinê. 25 hewlatî hatine qurtalkirin ji layê tîmên qurbanan ve. Ku me belave kirin wa cihetê av lê hebîtin, hewlatî çine geştê û me levaniya dikin tavê de ku di ne şerezane hindekî ji wa ku kêm mabû bixendiqin, hewlatî bûne tîmên me şêne 25 hewlatiya tav sala de qurtal bikin. Her wisa ku tav sala de 28 tîmên berevaniya bajêrî me belave kiribûn wan cihetê dexl û danê hewlatiyan lê hebin. 806 hezar donem yê dexl û danî hatibûne çandin tav sala de bi tenê 105 donem hatine sotin ku 11 rîdan peyda bîne dexl û danî hemî hatine kontrolkirin tenê 105 donem hatine sotin yê dexl û danî. Li vê re 70 donem sinorê qeza Akirê û qeza Berdereş bîne, 35 donem jî sinorê parêzgeha Duhokê û qeza Zaxo bîne.